Li şeş mehên borî li sinûrê deverdariya bajêrê Akrê bûyerên agirberbûnê li çav sala borî bi rêjeka berçav kêm bûye. Li mawê şeş mehên îsal 553 bûyerên agirberbûnê hebûyne û ziyanên diraviyên zûr bi dîv xwe hêlayne. Ke dihête xemlandin bi bihayê nêzîkî du milyar dînaran û neh kesan jî canê xwe ji dest daye ji sedemê melevanîkirinê û xendiqîne. Her wiha 11 xanî û 11 otombêl jî hatine şewitandin. 553 rûdan hatine tomarkirin. Li wan 553 rûdana ziyan zerar û ziyaneka zor dîv xwe hêla ziyanên giyanî hebûne me û ziyanên madî. Lê ziyanên madî nêzîkî heta milyarek û 900 milyona dîv xwe hêlan ke piştî ew berî demekê kêm fetreka çûyî çend dukanek hatine sotin nêzîkî 26 dukanek ke ew ê ziyaneka zor dîv xwe hêla bû. Ev veke berawird em lêk deyne veke gel par şeş heyvên borîn ke li sala 2015 ziyanên me zortir in bes rûdan kêmtir in. Li tomarên rêveberiya hatnûçûna bajêrê Akrê li şeş mehên borî jimara bûyerên trafîkê 29 rûdan bûyne û 41 kes ji van rûdanan birîndar bûyne û sê kesan jî canê xwe ji dest daye. 29 rûdanên trafîkî li sinûrê qeza Akrê û dewrûber hatine rêdan û di van rêdana de bi mixabinî ve 41 kes birîndar bûyne û sê kes jî giyanê xwe dest daye û li wan rêdana de 22 lêkdan bûyne û yek lêdan bûye yan ku deh û sê wergeriyan bûyne, sê dî jî şêlan bûyne wekû kêmbûn rêjeka berçav beramber par yê kêmbîn rûdan li devera sinûrê qeza Akrê.